Dem baş. Di her hevdîtinekê de bernameya Ziman û Raman bi saya zanyariyên kesên pispor şaxên dara xwe berfirehtir dike û bi mêvandariya şarezayan dolementir dibe. Vê carê mêvanê Ziman û Raman rojnamevan Mehdî Mutlu ye. Mehdî Mutlu sala 1982 yan li bajarê Bêdlîsê navçeya Nûrşînê ji dayik bûye. Dibistana seretayî li Nûrşînê xwendiye. Li Amedê lîse li Anadolê qedandiye. Li Enqerê beşa Konservatora Muzîka Rojavayî û Ewropî bi dest xist. Berî kopserî bike li Zanîngeha Dicleyê li Amedê beşa wêje û zimanê tirkî xwend. Komeke şanoyê bi navê Aşyanî ava kir û xebatên şanoya kurdî jî kirin. Tevî ku pênc salan mamostetî jî kir ji salên 2000î û vir de di nav çapemaniya kurdî de xebatan dike. Di gelek radyoyên kurdî de dixebite, di gelek rojname, kovar û malperên kurdî de jî kar dike. Di gelek kenalên televîzyonên kurdî de di çêkirina berheman de îdîtorî, derhênerî û bi taybetî jî pêşkêşkarî kiriye. Hê jî kar û barên xwe yê medyayî berdewam dike ku gelek berheman diafirîne. Niha weke berpirsyarê kenala War TV li Bakurê Kurdistanê dixebite. Temaşevanên hêja niha mê biçin cem hevkarê min Kerem û mêvanê mey hêja mamoste Mehdî Mutlu. Fermo. Merheba heval ogrên hêja, mêvanên ezîz, heval ogrên li ber ekranê Kurdshopê. Berî her tiştî hûn hemî bi ser çav û seran ratin û bi xêr hatin ekranên me, ekranên me û bi xêr hatin bernameya Ziman û Raman. Bernameya Ziman û Raman piştî hefteyeke din dîsa li pêşberî we ye. Hêvîdar im ku wê bernameyekî bi dilê we be. Wekî her bernameyê îro jî mêvanekî min ê gelekî bi qedir, mêvanekî min ê gelek zîrek, gelek serkeftî heye di qada kar û barên kurdî de. Mehdî Mutlu, ser serê min, ser çavê min re mamoste. Te behsa min kiriye ne? Erê bi xwe. Min kêm got, zêde negot. Ser çavê min, tu jî bi ser çava hatî bajarê me. Gelek kêfxweş im dîtina te. Ez dema wiha çav bi te dikim, ez dibêjim qey dê hema tu rabî û birabî. Spas dikim. Mala te hezar carî ava be. Ser çava gelek kêfxweş im ji bo ku te ez layiq dîtim vê bernameyê û ez vexwendim. Gelek Mala te her ava be. Ez jî şad im bi hostayekî wekî te re bernameyekê çêdikim. Kêm zêde em di heman qadê de hin kar û baran dikin lê ez hê şagirt im li gorî te. Estağfurullah. Ser çava. Mala te ava be. Rastiyek heye ku dibê serê du berana di beroşekî de nakeve. Tu çavê min î. Lê em hemî rengekî ne. Rengekî vê karê nekin. Rast e. Ser çavê min hatiye. Keko can, ez dixwazim pirsa yekemîn wiha bikim. Eva ji 1898 an û vir de kêm zêde di rojnamegerî û kovargerî û di kurdî de hin qadên medyayê hene. Lê medyaya dîtbarî hema hema nêzîkî 30 sala ye. Di vî 30 salî de medya dîtbarî wekî televîzyon û xebatên wekî dîjîtal medya û salên van demên dawî Li zimanê kurdî çi zêde kir, çi kêm kir li gorî te? Yanî di warê ziman de ku eger tu bifikirî mirov nikare bêje wela tiştekî lê kêm kiriye, jê kêm kiriye. Helbet lê zêde kiriye û gelek gelek bi fonksiyon û bi şaxên xwe jî ku mirov wiha rêz bike medyaya kurdî şoreşekî kiriye. Û belkî îro medyaya kurdî yê 30 sala 40 sal çi ê hizbekî be çi ê layekî be ez qet nakim Qet nexerim. Çi dibe bila be. Medyaya kurdî Îro doza Kurda, doza zimanê Kurda gelek gelek bilind kiriye. Îro eger em 50% rûbirûyî tûşê pişaftinê bin, eger medya nebiya belkî em îro 85%, 90% rûbirû û tûşê pişaftinê hatibûn. Fonksiyona herî mezin ku Kurda di vê medyayê de xwe dît. Hebûna xwe hîs kir, bi vê şa bû, serbilind bû, şanazî pê anî û bi wê zimanê karî bêje ez miletekî me û heqê min heye, mafê min heye, edebiyatekî min heye, kulturek min heye, çand û seqafetekî min heye. Lê di aliyekî din de jî herî zêde di warê ziman de vê xizmetê kir medya. Îro ji ber qemçek garis kurd li cîhanê belav bûne. Hindek ferq ketiye navbera diyalekt û devok û zarave û yanî axaftina ziman. Lê çi derkete holê? Ev derket ku standartekî di ziman de ji bo Kurda peyda bû. Standardasyonekî çêkir. Îro em dikarin bêjin xelkê Colemêrgê ji xelkê Semsûrê fêm dikin. Saet xweş. Xelkê Urmiyê yan jê Kirmanşahê ji xelkê Sêwazê fêm dikin. Xelkê Mêrdînê ji Soranî fêm dikin, tê dikin ji behsa diyalekta bikin. Di navbera Kurda de pirekî çêkir, standartekî di zimanê Kurdî de çêkir, bê ku dewlet bibore, bê ku dewletek Kurda hebe, bê ku perwerdehiyê, pergala perwerdehiyekî Kurda hebe, bê ku Kurd ji standartekî bimijin, ev mêdya rola hemû standartkirina zimanê Kurdî di Roleke wî baş hebû. Di mesela ziman de vê rola xwe leyîst. Di warê ziman de meriv bêje her mifa, her kar bû, her fayde û siûd bû ji bo Kurda. Çi ziman kêm kir? Nexêr. Yanî mirov nikare bêje çi tiştekî ziman kêm nekir. Lê li aliyekê eger ku tu bi perspektîfa ziman lê binihêrî di medyaya Kurdî de eger ku mirov rexne û têbîniyekî bîne jî ev e ku medyakarên Kurdan zêde li nav xelkê, li nav sahaya ku xelk tê de dijîn dûr danînin. Yanî ev jî xalekî girîng e. Bo nimûne ez û tu çend hebê mîna min û tu em bi rûdinên li ser Twîttera dinivîsin û entelijensekî Kurda çêbûye, pirtûk têne lêkirin, kovar in, belavok in. Lê xelk hêj vê zimanê biyanê rastî. Lê ev entelijensa Kurdî divê ku xebatê xwe li ser xîmê, li ser esasê yêt meydanî bike. Miletê, miletê, nava miletê. Lê tu bêjî çi zirarekî û xisarekî ji bo xelkê peyda nekirine. Eger di warê ziman de ez dibêjim her xizmet e. Yanî medyaya çi aliyê be jî her xizmet kiriye. Lê heger Bibexşe, birdoziya wî çi dibe bila bibe. Eger bi kurdî weşan kiribe, miheqeq xizmet e ji bo ziman. Saet xweş. Mamoste tiştekî din ê, mesela bazarekî ji kurdî re venekiriye gelo? Bazarekî dikare bêje bazara ticarî an çunku eger bi kurdî weşan tê kirin pêşkêşvan mecbûr in bi kurdî baştir biaxivin ku pêşkêş bikin. Sînemager mecbûr in baştir an ê ku rêzefîlma çêdikin, ê bernameyan çêdikin, dokûmanta çêdikin. Di vir de bazarekî vekiriye gelo? Helbetekî bazarekî vekiriye û bazarekî geş jî vekiriye. Hele hele di proseya çareseriyê de dema ku TRT Kurdî û Yanî ji nû ve vebibû li Stenbolê bazarekî mezin çêbûbû, her kes ketibû. Yê ku gelekî ji kurdîtiya xwe şûştibûn jî ji kurdî û kurdîtiyê dûr ketibûn, biyan bibûn, ketibûne dorê, ketibûne rêzê da ku kurdî hîn bibin herin serî li TRT kurdî hîn bidin. Wela perê wan zêde ye û nizam çi çi çi. Li wê derê Qadekî vekiribû ku xelk herin yanî em bijî xortê Kurda û keçê Kurda herin Kurdî hîn bibin. Bêguman bazarekî vekirî ye lê ev bazar gelek gelek muhîm tiştekî ye. Çunkî heta ku bazarekî Kurda çênebe heta ku xelk bi vê zimanê nekaribe debara xwe jî bike. Yanî ser vê esasê bikaribe jiyana xwe yê rojane dabîn bike. Her tişt bi xwebexşî çênabe yanî divê ku bizanbe ji zimanê dayika xwe, ji zimanê bavê xwe dê Nan bibe mala bikaribe, xwe. bikaribe Aynen wisa, zikê jiyana xwe xwe têr bidomîne, bike. zikê xwe têr bike. Saet xweş. Ev bazar 5% jî nîne hê, 10% jî nîne. Lê tevê her tiştê hal û konjonktura ku niha Kurd tê de ne, dîsa jî ne xirab e, bazarek jê re vebûye. Pêşkêşkarê baş dertên, medyakarê gelek baş dertên. Ê ku meraq jî dikin yanî li pey vê dikevin dîsa jî ji xwe re bi awayekî yanî rêyekî û rêbazekî dibînin bi rastî jî ev jî xizmetekî baş kiriye. Saet xweş. Rewşekî baş e. Yanî eger zimanek bibe zimanê bazarê yanî zimanê ticaretê li wê herêmê têk naçe. Wekî mînak mesela Li herêma me Farqînê niha tu biçî bibî mêvanê esnafekî, tu derî vedikî yanî ew mînak dibêjim keçeke 17 18 salî bikeve hundir dikana cilfiroşekê ew xwediyê wê dikana cilfiroşekî heftê heştê salî be jî ji berê radibe piya ji keçika 17 18 salî re dibêje bi xêra tî dayika min. Ev tişt rê li pêşiya ziman vedike. Di medyayê de jî kêm zêde bi vî rengî bû ne wisa? Wisa ye. 100% tevlî te dibim yani. Saet xweş. Baş e Keko can niha em piçekî vegerin kûrahiya dîrokê. Bêguman di parastina zimanê kurdî de an ji dîrokê hatina zimanê kurdî de ciyê radyoyên kurdî gelek muhîm e. Ji ber ku ji salan hema Darê dagirkerên Kurdistanê li ser serê Kurda bûye, bi Kurdî nenivîsîne, bi Kurdî xeber nede, bi Kurdî nizanim çi û cezayê pere û tonek tonek tiştên dinê yên mijarên asîmîlasyonê hene. Lê. Em xwedî şansek mezin in ku radyoyekî bi navê Radyoya Êrîvanê yan Radyoya Bexdayê. Em piçek dikarin behsa vê bikin mesela mînaka Radyoya Êrîvanê çawa ye? Yanî meriv nikare li ser feraziyet yanî ferez e ku ev nebiya dê çi biya. Meriv nikare li ser van xwendinekî bike mirov tabloyekî baş bibîne. Lê ez bawer im ku heger Radyoya Êrîvanê nebiya dê îro Kurdiya me gelek qels biya. Radyoya Bexdayê nebiya dê dîsa jî Kurdiya me gelek qels biya. Em ê gelek ji nimûneyên çanda xwe bêpar bimanîna. Lê tu zanî Keremo yek tiştek dî heye. Ev radyo ne yê Kurda bû. Erê lê? Lê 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 lê. Heta yê em dikarin bêjin yanî ew kes bûn ku heger delîv û firseta xwe bidîtane belkî xwîna Kurda firq kiribû. Eynî wisa ye. Ê wan nebû. Yanî ev radyoyê Kurda nebû. Lê firsetekî bû Kurda ji xwe re bi kar anî. Sihet xweş. Ez li Viyanayê li Awusturya bûme mêvanê emrê wî dirêj be înşallah kekê Celîlê Celîl. Celîlê Celîl. Sihet xweş. Ew jî heman tiştê digot. Lê dostek min ê hêjayî ku ez gelek gelek jê hez dikim jî kurê avakarê radyoyê Êrîvanê. Kekê Tîmûr? Kurê Xelîlê Çaçan, Tîmûr, Tîmûrê Xelîl. Nizam li me temaşe dike yan na. Ez bawer im. Ew ê bike na dike. Ew tu carî ji ber çavê wî nareve. Ew bernade. Wallah ez zaf jê hez dikim. Tiştek xweş digota. Digot me piyesa amade dikir, me kilama amade dikir, dengbêja kom dikir ji gunda û bera û min çîroka û meseloka. Tabî rêya teze ev e. Tradisyona rêya teze ev e. Yanî baqiyeya Tradisyona rêya teze. Digo mesela girabê dê were kilamekî bêje. Tê de çi derbas dibe basa axayekî, mîrekî. Ev radyo radyo ew ka ye. Çawa basa mîra û paşa û bega bike. Ev e ne li gor ew kê wa ye, hêmanê û prensîbê wa ye. Digo me li serê her kilamekî raportekî din dinivîse me wele ev e işte keç û xortekî ji hev hez kirine û negihiştine hev û çûne çol û çiya û bera yanî bi xapandin bû ev mesele wisa bû lê Kurdan şoreşekî wisa kir. Rast e ev e şoreşeke rast e ev e xizmeteke lê em dizanin îro eger ku em li vê nuqteyê em li vê xalê ne em li vê astê ne Bêguman em deyndarê wan radyoyan e jî. Lê wê dewrê yanî hema hem her tim em ê bêjin kevin yanî tiştê do do jî îroya do bû. Belê. Bêguman ewan bi wan şert û merc û delîv û firsetan ewan vê xizmetê kir. Îro jî bi awayekî her kes li aliyê xwe firsetekî bi dest xistiye û niha vê karê dike. Elhamdulillah îro Kurd xwe hişyar in. Yanî sînor nemaye. Sînorê sînorê Kurdan re nemaye. Ek Kurdekî ez û tu rûdinin li vê derê em diaxifin û Sercan û tîma me li vê derê em bêjin xizmeta me dike lê em nînin li vê derê. Li Avustralya rûdin û rûniştiye li me temaşe dike. Mana hudûdan nehişt yanî medyayê Şansekî şansekî pir mezin e li gorî min ku em yanî zimanê kurdî bi zor û zehmetî be jî me gihand qada medya dîjîtal. Yanî me anî virê. Wisa bû yanî radyoyekê radyoya Bexdayê Îsa Berwarî û Mihemed Arif û Meyrem Xan û Elî Merdan û stranek wan kurdekî Qersê guhdarî dikir. Kurdeke li Colemêrgê li Radyoya Êrîvanê guhdar dikir. Yanî ev e hêdî hêdî bi xwe hesiyan Allah Allah dengek sihir e, qedexe ye û kutan e û ciza ye û ew ke. Lê li aliyekî qutiyek bi sihir heye xelk ji wê dimije bi awayekî. Yanî îstifade dike rehê xwe pê têr dike. Giyanê xwe pê têr dike. Îro jî rola medyayê ev e. Yanî ew kar û barê ku ewan kir îro niha bermayiyên wan e. Lê bêguman gelek gelek pêşdatir jî çûye. Ev tê wateya ku em ji doh baştir in lê belkî sibê xirabtir in. Ji ber ku înşallah dê teraqî bike her Bi hêvî me em ê ê wekî me yanî ew kesên ku vî zimanî ji xwe re kirine derd. Derd kirine derd ya derd ê ku derdek yê ku derdê wan hebe yanî mesele ev e. Ê wekî me ku dibêjin mirina Zimanê kurdî mirina miletê kurd e. Em teqlekî lê dixin. Da, dawa kurda çi ye Kerem? Ziman. Ax, ax. Erê. Xelas. Wisa ye. Ew hişmendiya netewî di bin mêjûyê axê û ziman de ew du stûnê sereke. Eger ku ziman ziman nebe. Çima? Yanî heke ziman nebe ziman û ax hevdu temam dikin. Yanî ez tu tu diçî ew ê tu biçî ew Axa bê ziman. Bê ziman. Eynî wisa. Yan jî zimanê bê ax. Tu biçî Gerçi zimanê bê ax niha ye. Zimanê ev eynî wisa ye. Tu biçî Bedlîsê tu nikarî ew qot û gaz û ew kanî û rûbaran tu bi navê tirkî jê re bêjî. Navê wî yê kurdî hene wê erdnîgariyê bihost bihost heye. Ne wisa ye. Bihost bihost navê te heye. Te bi kurdî pênase kir têhna dilê te dişkê. Ancak wisa têhna dilê te dişkê. Ez erim farqinê nikarim ji kaniya derge re navekî dinê bibînim, kaniya zazo re navek dinê bînim, çiyayê Erbatê re. Yanî her gazekî, her girekî, her bihostekî wê axê Kurdan navekî Em niha sedî sedî Kurdî em niha li Diyarbakirê ne. Çê nave. Seeda te xweş. Mamoste can, li gorî te ev di nava miletê de zû gotinok ku dibêjin bi tirkî dibêjin tekerleme û zû gotinok û çîrok û mamik û wekî van tiştan Gelek ji wan gihîştin roja me, mixabin gelek ji wan jî hatin bin ax bûn, yanî bi xwediyê xwe re berze bûn, çûn ketin bin axê. Fêdeya van di ziman de çawa bû ji dîrokê heta niha ku hatin, fêdeya wan çi ye? Mesela ê ku li ber mirinê ne jî wek lêkolîner û wek em bêjin qadên medyayê çi pêşniyara te heye? Biçin, bigerin, ji bin wê axê derxin, fêdeya vî ji ziman re çi heye? Saet xweş. Xalek girîng e lê bira te wisa pirsekî giran li min kir ku yek kamyonekî bar ten hate ser milê min lê nizanim ez ji binê vê barê bikaribim derkevim nek. Mesele ev e, mesele ziman yanî hudûdê zimanê te hudûdê hizr û bîra te û tefekkura te ye ku ereb dibêjin yanî tu bi qasê zimanê xwe dikarî tefekkur bikî, bi qasê zimanê xwe dikarî hizr bikî. Dema te li tiştekî nihêrt, li nesnekê, li objekî nihêrt, li gor zimanê te û di serê te de kodekî çêdibe. Bêguman ev tiştên berhemên çandî yê ku te behs kir, muzîk, edebiyat, edebiyata klas, yanî edebiyata bi her cih cûre yê nivîskî û yê devkî jî. Yê ku ji vê edebiyatê derketiye ev zargotin û devok û metelok û mamik û zûgotinok û ev hemî berhemên vê zeviya ziman in. Yanî ji vê zeviyê derketine, berhemên vê zeviyê ne. Zimanekî ku tenê tu bikaribî jê fêm bikî. Ka ji min re çay bîne, a ji te re av, ez ji te hez dikim, tu jî ji min hez dikî, ez ê çûm siwarê seyara xwe bim, pê çûm. Ev ziman zimanekî mekanîk e, zimanekî bêrih e, zimanekî çêkiriye û tu ez û tu niha dikarin ser vê masê rûnên, em jin kerem û ez û tu rûnên, em ê ji xwe re hindek kelîma çêkin, li gor objeyan hindekî tiştekî xeyalî çêkin, zimanekî ez û tu dikarin di navbera xwe de ser vê maseyê em zimanekî çêkin. Problemekî me yê Kurda jî ev e. Wekî ku di serî de jî min got. Ji ber ku ez Li gelek dewletên dinyayê ku Kurd lê hene ez geriya me, li deverên ji Sêwazê heta Kirmanşahî, ji başûr heta here Bakur, erd bi erd, erdnîgarî bi erdnîgarî. Ji ber ku geriya me, li wê derê min xezîne û gencîneyên gelek xefkirî jî dîtiye. Ev problem çi ye? Te got problem e, mesela min îdia kir problem e. Problem e. Em xebatê xwe tenê li ser kaxiz û qelem dikin. Di nav qadê de nînin. Berhevkarê me, lêkolînerê me gelek mekanîk karê xwe dikin. Ev rexnekî ye ku nizanim belkî hindek xwe aciz jî bikin vî. Mesela em ê ji li gor esasê ji ber ku zimanê me hatiye pişaftin em ji tiştekê re Divê ku em Kurdîya vê çi ye? Bêyî ku ez û tu herin bigerin ku di nav Kurda de di nav di nav Kurda de ev ev navek heye an na? Çimkî ev nav bi hezar salan e lê hatiye kirin. Behsa tiştên alavên teknolojiyê û jiyana rojane nakim. Nû na, erê helbet. Yan jî termînolojiya siyasî nakim. Bes tiştên jiyanê de xew, Xew. Ya însan dixewe. Ev e yani dîroka însaniyete dixewe. Însan hez dike. Dîroka însaniyetê de mirovahiyê de hezkirin heye, şîdet heye, lêxistin heye, kuştin heye, mirin heye, rabûn heye, rûniştin heye. Em di gelek ferhengan de, di gelek van tişta de em hemî tiştên mekanîkê çêkirî dibînin. Ji ber wî jî entelijansa kurdan nikare kontaktekî baş bi xelkê xwe re û bi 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 bi. Raya giştiyê xwe re bikaribe wî organîk ku dibin têkiliyekî baş qaîm pêk bîne. Ji ber wî hizr û bîra wan heb tirk. Eger eger li başûr be ereb e, eger ku bakur be tirk e. Ji ber wî ez mesela dema dewreyên yê pêşkeşkariyê de tim tînme ziman û ji heval û hogirê xwe re jî dibêjim heger hûn dixwazin mesela tên dibêjin mamoste em dixwazin ku bibin pêşkeşkar. Em çawa kurdiya xwe pêş bibin? Ez dibêjim wila mektebekî û zanîngehekî tune bûye ku min li ser vê lîsans kiriye û ev dîplomayê min nînin lê belê ez dikarim li gor tecrûbe xwe bêjim herin wan kilaman guhdarî bikin. Saet xweş. Dibê ez xezal im xezala egît im gerdena min zer e çepilê min dirêj e porê min kej e nava min qendîl e zenda min bazen e tiliya min gustîl e lêvê min tanik e pozê min qerenfîl e. Yanî tu nikarî vî hez tu dikarî tenê bêjî ez te hez dikim yan jî eva eva keçekî rind e eva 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 can e. Peyvekê jî têr dike lê bi rûpelekê jî têr. Eva jî edebiyatek e. Bavê Bavê Salah dengbêjê me yê Efrînî. Di Meyrema Mihobegê de di yek stranekê de hezar metafora bi kar tîne. Di yek metelokekê de mesela ez û tu Em li ser meselekî diaxifin, diaxifin sê saet, çar saet, pênc saet, şeş saet bes ev temam axaftina min û te pûç e. Yek gotinekî gotinê pêşiyan ev hemû gotinê me carekê de bi carekî kurtasî. Aynî wisa. Yek mamikekî, yek metelokekî, yek Nimûneyên wihayê diyê berhemî, berhemên wihayê çandî îro ziman kiriye zimanekî îro navnetewî. Tu dikarî vê zimanê xwe îspat bikî ku em miletekî ne, zimanekî me heye. Pekê zimanekî te heye, ji vê zimanê çi edebiyatekî, çi wêjeyekî derketiye, çi zargotinekî derketiye, hemî di van berheman de veşartî ne. Rola medyayê eger ku em bêjin fokusa me li ser. Min vî vî dixwest bibêjim. Ne erka medyaya ku vana ji bin axê derxe. Erka medyaya bêguman tenê ne barê medyaya lê ji ber ku medya mesela îro tu programek çêdikî di televîzyonê de tu dikarî di heman demê de bigihî bi milyonan însan. Bes pirtûkek tê lêkirin çar sal pênc sala xizmetekî lêkolînekî encamekî piştê wê encamê belkî bigihê sed kesa 200 kesa 300 kesa. Taybetî di xirabî ye yani xalîseriya me lê mixabin. Îro em çima dibêjin ev rola medyayê gelek girîng e ji ber ku tu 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 bi muşteriyê xwe re rû bi rû yî di heman demê de tip ev program li vir çêbû sibê li hember xelkê. Ji bo jî divê got medyakar tev ji her tiştê berdin. Zimanê ev e zimanê akademîk e. Akademiya Kurda heye ku tu bêjî zimanê akademîk. Xwedê jê razî. Here bikeve here eger tu çi tiştekî nikarî bike here zozanê Feraşînê bikeve nava koçera, nav giraviya, nav gewdiya, here aliyê Meraşê xwe dere ku Realîteya ziman kelîmeyên kelîmeyên veşartî û meselok û pêşgotin û biwêj û li hember wan her Xezînekê heye here wana derxe bîne di aşa xwe de bihêre. Eger ku kêm ma em ji bo teknolojiyê rûnê hindek termînolojiyekî nû çêkin û rola medyayê jî ku vê zimanekî sivik erzan kar neyne. Zimanê miletê Gelek tiştên programên niha li ser navê kurdî têne çêkirin di hindek qenala de ez dibînim wellahî ez fihêt dikim. Tu rast dibêjî. Ez nikarim bêjim her tiştê ku bi kurdî xizmeta kurdî dike lê xeterekî wiha jî heye ke ku eger ku tu nimûneyekî xirab bidî nîşanê nifşên nû yê xelkê, bidî nifşên nû yê efû kurda. Ê xwe jî erê lê lê. Lê xortekî kurdê ku ema hema rihê wî li ber sekeratê ye yanî tu di warê kurdîtiyê de dibêje hela ev e kurdîtî ev e. Ev e pînê lêx. Bes wextê ku stranekî baş guhdarî kir, zimanekî axaftinekî Ta ku çak û çalak dît û berhemekî medyayî baş dît, Allah Allah dibê wellahî kuro ez di guhê gamêş û fîlê de razandî bûm demekî bav û kalê min jî edebiyatekî wan ê baş heye, zimanekî wan ê baş heye. Ew hissiyat û ew manewiyat hemasetekî dide nifşê nû û nifşê nû li pey dikeve. Li xwe xwedî derdikeve. Rola medyayê li vir jî ê Nivîskara jî, jê lêkolînera jî, jê her kesê jî rolek girîngtir e. Saet xweş. Keko li cem li aliyê me ewekî dikin nifir. Nifir bi xwe edebiyatekî pir mezin e. Berhemekî yanî ew jî berhemên vê çandê ye vê Dibê çi? Dibê li ê hemberî xwe ku nifirê dike dibê tu siwarê xezalê bî. Qismetê te li ser pişta kûsî be. Baş saet xweş. Tenê li ser vê vê hevokê mirov dikare pirtûkan binivîse. Di ker û kulik de dibêje. Dibê Erê Emer axa xêrê bike wayê qenemîne. Hele min got yo yo dergûşa lawê li hembêza xwe nemîne. Here min got genim biçîne zêwan jê helîne. Saet xweş. Ev e nifrî jî tê de ye, ev e Edebiyat e, kilam jî tê de şeir e, erê. Ev e. Ev ziman zimanekî dewlemend e, ev milet miletekî qedîm e, ev rehê rehê ku di binê axê de niha li ber sekeratê ye mixabin. Welleh bîlleh heger ku Erê. xort û keçên kurdan bigihên esaleta wê yek stranekî Mihemed Arif dikarin li berê serxweşî bin ne ku hewceye herin bixweş. Erê bi sed Quranê. Sed bi înterkolek Quran tu rast dibêjî. Yarê dilo meyremê. Mamoste em hêdî hêdî hatin dawiya bernameya xwe. Pirsa min ya dawî Ez dixwazim tu pêşniyarekî bikî ji bo bi taybetî pêşkêşvanên medyaya kurdî. Tu dikarî ji wan re çi pêşniyar bikî ji bo ku rê û rêbazekî çawa bibînin ku karê xwe baş bikin? Ne haşa, ne heddê min e ku yanî îro em serî li xwe mezin nekin. Bêguman medyakar û pêşkêşkarê gelek baş jî hene. Em jî li ber hin destê hindek ya mezin bûne. Li ber dest mezin bû ne îla wek dengbêjekî li ber çoka wan mezin nebûne lê belê bi rê û rêbaz û enerjiya ku wan afirandiye me jî jê mêtiye. Lê ez dikarim tecrûbeyê xwe behs bikim yani ne ku pêşniyar ne heddê min e ez pêşniyarî bikim lê dikarim bêjim hindek metaforîk ez lê binihêrim. Bi zimanê dayika xwe bila karê xwe bikin. Ne bi zimanê mamosteyê xwe. Saet xweş. Diya wan di hundir de ji wan re çi digot bila wî wî zimanî herin. Bila ji ji xeletiya netirsin. Xeletî jî wek parçekê vê jiyanê ye, heyatê ye. Sisê bila agahdar bin ji radyoya Erîvanê û Bexdayê. Bila ji kevneşopiyê tradîsyona Evdalê Zeynikê û aliyê beriyê jî ji tradîsyona Derwêşê Evdî agahdar bin. Bila dengbêjên xwe guhdarî bikin û analîz û krîtîk bikin li ser wan berheman, di warê ziman de bikar bin, bi kurdî bifikirin û ev jî bi van berhemên hunerî îstîmalkirina wan yan û bikaranîna wan ancak pêkan e. Û bila zêde jî xwe mezin jî nekin. Erê awa ya. Çi bi ne bin. Tu dizanî. Mineta vî jî tune ne em xizmetkarê xelkê ne. Wisa ye. Min demekê ew belkî ew mîtîng û cejnên Newrozê yê ku bi milyonan diciveriyan min pêşkêşvaniya ser dikê dikir. Qarawaran bûm helbest xwend. Te mala xelkê min te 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 qîr dikir û em dihatin slogana davêtin û wa dibirin. Gelek caran min jî birine tu merak neke. Ez zanim. Tu dizanî keko min tu carî hetanî niha negotiye ya bila peyvekî tirkî ji devê min dernekeve yan erebî nizanim çi. Ez difikirîm ya min digot tirka jî ereba jî û farsa jî bi salan e bi hezaran peyvên me, malê me, milkê me, genimê me, komira me, petrola me hemû tiştê me dizîne weke malê bavê xwe bi kar tînin. Du peyvê wan yan sê peyvê wan ketiye nava peyva min qey dinya xera dibe ya. Yanî gerçî yanî mamostayê hêja ev e belkî karûbarê yê fîlolog û zimannasan e. Lê tiştek wiha jî heye mesela hindek kelîme hene di nav tirkiyê de ne îro ji bo ji wan re bûye mal. Lê îro tu herî li gor etîmolojiya wî belkî lêkolînekê bikin xwelî li serê me Xwedê malê me ye. Tune ne belkî bi kurdî derkeve. Wellahî malê me ye. Ziman ez bi vî bixwarim yanî wextê mesela kalê Serhedî ez çim bawa dibê dibê biraziyê min. Qise dike, qise dike, dibê tu anemîş bûyî? Eh. Hinek dibin ha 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 dibê ev e bi tirkî. Goro anemîş êdî bûye kurdî. Xelas. Eh. Mesela dibê dibê em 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 ji xwe re çûne gezmaxê. Ger û geştê yanî sefrê. Gezmax. Ya bû kurdî xelas. Rastî jî wisa ye. Erê erê erê. Ziman ziman dibê çi ev e tiştek qanûnê qanûna esasî ya zanistî ya Ziman e. Ziman dibê zindî ye. Wisa ye. Tişta zindî dide hev, ji hev distîne. Tişta zindî dimire jî. Wisa ye. Û tişta zindî carna mezin jî dibe, carna biçûk jî dibe. Ev hemî normal in. Bêguman zimanê zimanê medyayê divê ku yanî medyakar di heman demê de bikaribe perwerde jî bike. Yanî hema wisa tu bidî navê û lixçor herî wisa jî nabe yanî divê tu berpirsyariyek te jî hebe. Lê di vir de li xwe neke bar û piştî. Bila zimanê xelkê be, bila ziman lê ji li aliyekî bila perwerde jî bibe. Bira baş be. Ez dibêjim yanî li gor li gor vê erdnîgariyê yanî di vê cografyayê de kesekî ku li min temaşe dike Wî jî dibêje wî jî zan. Dema erdnîgarî û cografya tîn me cem hev ew têgehekê çêdike di serî de dibêje demekî erdnîgarî û cografya wan tişt e. Yanî bi awayekî tu xwe didî fehmkirin û bi awayekî jî Tu yê ku nizanin jî perwerde dikî. Rola medya û zimanê medyayê jî berpirsyariyekî bi vê rengê ye ku. Kek Medî te şeref da bernameya min. Estağfurullah. Ser serê min hatê. Ez gelek kêfxweş bûm, te jî pîroz dikim. Ez nizanim yanî ev enerjiya ku tu te de Xwedê bide her kesî. Spas kirim. Te ez gelek şad kirim. Saeta te xweş bî inşallah. Mala te hezar carî ava be, te şeref da bernameya min. Gelek gelek şad bûm. Ezîzê min î. Spas dikim. Hevalê Hogirê Nêja, em vê hefteyê jî hatin dawiya bernameya Ziman û Raman. Mêvanê min gelek gelek hêja bûn. Me bernameyekî gelekî xweş bi min gelek gelek xweş bû. Min gelek sûd jê wergirt. Hêvîdar im bi dilê we be û we jî sûd jê wergirtibe. Heta hefteyeke din, heta bernameyeke din ya Ziman û Raman bimînin xêr û xweşiyê de. Gelek spas ji hevkarê min Keremo û mêvanê me yê hêja mamoste Mihdî Mutlu. Temaşevanên hêja li vê derê xeleka me bi dawî hat, heta xelekeke din hûn bimînin di kêf û xweşiyê de.